Navê min Zîn Jînda ye. Navê rast Hediye Ebdulmecîd e. Navê dayika min Emel e. Navê bavê min Kawa ye. Sûyekê meha 80 1970 bajarê Dêrikê ji dayik bûme. Esas jî ji Dêrikê me. Sala 2016 li Dêrikê tevlî Naskirinê min yê partiyê zarokatiyê hebû. Ji bo wî jî tevlîbûn jî zaten ser esasê hestên welatparêzî girêdanbûna bi şehîdan de. Taybet ji ber malbatê de apê min şehîd heye. Ew jî zaten ji demên hîna ez pir biçûk bûm 98an de şehîd ketibû. Navê min ya malê Emîn Ebdo ye, navê herekê Bakir Efrîn, navê bavik Hesen Ebdo, navê dayik Zelîxa Şêx Emer. 2010 hefte ez tevlî bûme. Bêrîtan Navdar, Navê malê Ronahî Brahîm, li serî kanî ji dayik bûme. Navê dayika min Silava ye, navê bavê min Rodî ye. Sedemê ku hiştê tevlî bibim zarokatî ve naskirina hevalan hebû, hezkirinekî vî jiyanê jî çêbûbû û dagirkirina serê kanê jî wisa xwestekekî tevlîbûnê min te çêbû ji bo vî jî tevlî bûm. Navê min ê malê Beşar Mihemed Raşid. Navê min ê herekî Leheng Qandî. 2001 ji dayik bûm Serîkanê. Navê dayikê min Safiye, navê bavê min Mihemed. Sedemê tevlibûnê min destpêkê Bandorîbûnê min bi îdeolojî Serok Apo bi hevaltî hevala yanî li vir naskirî min bi heval çêbû Rojava kedî hevala ji bo gel didin ew min da bandorkirin ji bo wê ez tevlî bûm. Min herek Şîlana Efrîn ya malê Şêrîn Horî. Ez zarokî de partî nas dikim. Yanê çûyîn û hatinê me wisa ke me Efrînê jî partî nas kirîn ez zarok bûm wisa min partî nas kir. Him fikrê serokatiyê ku bi meselan bi şervanê xwe dayî yanê fikr û felsefê xwe dayî şervanê xwe û bawerî û hezkirin yanê bi rastî jî hêvî hevalan yanê rastî jî hêj ku wisa pê bandor bibim. Nav paşnav Mihemed Silêman man û navê tevgerî Kaya Amed e. Yanî hew qal pirkê fam ji qotê eskerî re dihat. Min dixwest ez bibim milîtanekî. Bi hevalê xwe yê şehîd bûn dor bûm, Şehîd Egîd.